Navê me Hecî Husên e. Û ez ji eslen ji gund im. Spiyagê. Navê gundê me Spiyagê ye. Ez li Spiyagê hatime dinyayê û heta 1978 de zatime Çinarê. Mala xwe me aniyê. Li gund Di gedetiya min de çû mektebê îlkoxulê. Min îlkoxul li gund qedan û sê çar sala jî ez çûm ber pez min şivantî kir. Ez 42 doğumlî me. Û piştî şivantiyê ez zewicî. Piştî zewacê tabî feqiriya berê bû. Bi heywana xwe raş min jî dibûn. û me êzing tanî difirotin, me li cem me çiya bû. Me dikir komir, ev komira me şax acî jêr dibên. Me wê dikir komir û bi haşa bi kera em diçûn Diyarbekir. Gundê me ara gundê me û Diyarbekir 40 kîlometre ye. Em bi niga diçûn, me heywan dibirin, em diçûn wê derê. Îca car hebû ormançî derdiket pêşiya me, ew zahmeta me dît, edî carê barê me ji me stendin girtin, em wer diman. Ê digo qaçax orman biriyê komir ê meşa ağacı bû ya. Ve ya komir ve ve ya biriyê diye qaçax ve bo çi orman biriyê diye. Cana awal me raz dihat em ya wer perîşan dibû. Di pê re Xwedê zani ji hêla batê Hatin cem me man derê şîr dikirîn. Dikirin penêr. Cem me bîra tiştê wer nedibirin. Fakat hat cem me ez jî li cem wan dişixulîm bi îşçîtî yanî. Me li cem wan me ew jî çê dikir. Ya piştî wiya diqediya ya me dest bi heta me cambazî jî dikir. Yani cara heywan jî me dikirî difirotin. Em diçûn wan derê. Wer hasil me pir zahmet dî didî. Ha, ha. Berê yani tiştê ez bê madem em gede bû erebe qismî nehatibû gundê me. Carkê kamyonik yek vanê kulstor hat yani der rê tune bûya. Û carê em jî hîn gede bû golet bê way makîne tê gund. Yani texmîna min de sene wê gavê li dor 48ê 49ê wan bû. He. Wê gavê Erê pêşe salî bû mes. Wê gavê baş tê bîra min. Yani erebe îlk wê gavê hat wê dirê. Kamyon ku xirope bû daha doğrusu. Û yani me pir zahmet didî ha daha doğrusu. Em diçûn ber pez, em diçûn nav pez û em me çî dikir palî dikir. Palî. Bi dasê me palî dikir. Me îcarê tanî me digot şixre. Me şixre lê dikirin. Hesa bi kera me tanî û îcarê me wiya bi ga Me hûr dikir. Dedi bina ana tiştkî were tuneyî. O ya me bû hawî yanî zahmetekî wer me didî havînî bîlhese. Sê me havîn ad wê zahmetê de me derbas dikir. Û hên bi hên çû dinya ber bi xweşiyê çû daha doğrusu. Di pê re îcarê hema şexsê min. Min hem Cambaziya pes kirî. Hem ez çûme Manderê û hem jî me ew cot jî dikir. Yani me zametik pir didî. Ya az gor berê û ana mere de nere yani ana hinkê wek we genç mere bibêje wê ecêmayî bimînin. Ew dê qey berê tim awanî bû ji berê de. Ha. Bala xwe bidê me tiştê werdî bi Bi ça demek 10 12 saeta em bi niga diçûn Diyarbekir ji gundê xwe. Em wê rê wê rê diçûn. Û ra dijî li wê derê me îş mîşê xwe didî. Ra dem de tam sê re me çûn û hatinê diçû. Ha. Îca ana ya min waya jî dî texsîl cem derketin cîb derketin em sibê diçûn Diyarbekir me îşê xwe dê em dihatin malê. Çiqa rehetî. Çiqa rehetî. Bala xwe bidê do Ew nezîr nezîrê me diçû Ewropa. Îvarî li vir bû. Zanê. Serê sibê min got qey got ez herim bajar kim got qey li vir î min telefon got tel İsviçre min. Yani hala bala xwe bidê çi qa ferq ketî dünyayê. Ez ecêmayî ma. Belê. He. Yarê hawê berê te got wele zahmeta berê misilmana didî tişkî pir zahmet bû pir û ana maşale her kes rehet bûye. Yani ew êk berêk min got ya hûn yaşamış nebûne meret wê gelo birat were bû ne were bû. Peki û xweziya xwe bi dewra berê tînin yan na? Wele ez a xweziya xwe bi dewra berê nayînim. Wele misilmantiya anayî ji a dewra berê çêtir e û siheta anayî ji a dewra berê çêtir e. Yani ez xweziya xwe pê nayînim. Çünkî ana elhamdulillah me îslametî fam kiriye. Erê me li mêj dikir me çî dikir. Fakat me wek ana fam nedikir yanî îşê dînî yanî îslametî daha doğrusu. Na wele ana ez yanî îslametiya berê dinerim çîka berê dinerim ez ana xwedî ew ana tîm avê xwedî. Di heyata nav milletê îctimaî da pir zêde huzûrsizî ji tune bû. Wellehî hema ez ter bême her huzûrsiziya di wextê xwe de ye. Huzûrsizî wê gavê jî hebû. Gund partî bû, me her rol hev dixist, biçiya bi serê hev du dişkan, em çû qereqol cemere bû. Em diçûn qereqolê, yanî wê gavê jî eynî siyî. Li ser çi wel hev dixist? Xwedê hema li ser tiştên tu ya ya digot pezê te ketî tenê min. Te got erê. Ya digot nizanim tişt miştê wa beradayî sebebiya wî li hev dixistin. Gundê me jî ê bega bû. Te got erê. Îca hinek dibû terefdarê beg. Beg hinek dikirin terefdarê xwe û ya gund bê ber hevdu dida. Îca a wî hawî nerehetiya me bîlhesa jî wir de bû ha. Wan şera qet tê mîratê yek ji wan ku tu jî di nav da bûyî. Erê baw ser çi derket welehî rokê Gaziyak çêbû gundê kêleka me şivana lev dixistibû. Em çû me wê gavê me li hev dixist. Yani me hev di pirêşan. Wê tê bîra min. Û gundî jî xwe bi xwe me her roha ma ma salê me sê çar cara ber hev pan bi kevir û dara me li hev dixist. Gundê me qereqol tê de bû. Me bi sîlaha qulanmiş nedikirin. Me kevir û dar mara me li hev dixist. Yani rehetsizî bû daha doğrusu. Huzursizî bû ha. Ya ana eger mere çi dikî jî înşallah riya rast û xwar me ji hev di belû kirî em li ya li gava yanî em bi xwe di vê çîga me de pir memnûn im. Di vê mücadela me û qarşî. Ez xwe pir memnûn im daha doğrusu. Hema tê bîra me li qarşî li hêla Qerecdaxê yek birîn bû. Bi dar bû kevir mevira. Li devê kirin anî qereqolê ceme qereqol tê de bûye. Anî qereqolê ser merê wî tev de şikiya bû ya ji qereqolê dîsa bi deva anî vêdira çinarê. Bi birîn ha. Yani berê were bû daha doğrusu. Tiştê yanî pir zahmetî bû. Pir îşkî ecêb zahmet bû. Eyvallah. Derman û îlac jî weka vêga tune bû. Na na derman û îlac jî toxtor û tune bûn. Yani eger insan pir perîşan dibû gava nexweş biketa bi heywana dibirin yani goya dibirin toxtor toxtorê wê gavê jî tabî toxtor wer toxtorê wer tune bûn. û yek mesela bibe qelb krîzî derbas kira nizem qelb krîzî çi ye. Digot tê derket û wala filan kes û çû. Tê derket. Yani ana dibê tansiyonu, dibê şekeri, dibê qeb qeb krizî, dibê vaya giş belli bûne daha doğrusu. Hema mala xwe mere zane serê min zêde bêşa derim tansiyona xwe nerim bay tansiyon cem min e. Ez wala tansiyona bûye heqs. Ha. Ma bir ferqliyê. Wê gavê kê bûye tansiyon çi bû, şeker çi bû, qelb çi bû, kê zanî bû. He. Qenaeta milletê berê zêdetir dijî dabû. Walla qenaeta millet berê dîsa jî însan hebû mere qenaeta xwe pê danî însan jî mere pê nedanî. Yani min got ya bawer bike giş eşît heva hewak hewaya hev dugê. Gelek însan hebû hezret da digot jî mere jî înan nedikir û gelek jî me zanîbû way sax. Mere însan ji hev nas dikirin daha doğrusu. He. Ji aliyê madî jî millet Walla madî pir zor bû. Çavbirçîbûn pir Pir zor bû. Bine midî serê sibê şorbe yani qehwaltiya me. Şorbe bû. Navê rê jî me digot mehîr zamana çî mehîr mehîr der bû dew bû pîvaz bû tewarê. Êvarî jî wê ya savar jê di bilxur wê bikirana bo xwarina însana ew bû. Û nan jî ê ceh bû. Nan jî ê ceh bû. Heta ez ê vêya jî bibêjim me rokê îş dikir û em du sê heb hevalê hev dibûn. Me îş me komir dikir daha doğrusu nanê ceh û îca ber hemd hiş jî dibû û me neyse me dixwar êkîkarî bixwara wele min jî wa hema nan erdê xist min got ma me bi nan wek kawê me re enekê xwe pê bike. Ya hevalê min got pîreka wî wele got got niwêl me her gilî got nizam çi min got ner gilî kitana jina wî serî wî hema bira her gilî. Yani tiştê awanî bû pir zor bû. Wele. Jana hîn jî millet dibê tawanî gotî dibê piştî wê genim hat. Dê te wer gotî dibê ya piştî wê genim hat. Yani çû gilî genî genim anî. Yani tişt miştê wanî bû. İca îro millet. İca îro maşallah tu bê çeşter dibê ya. Tu hema tu bê ku ma telefon distê mere de tu tu ka tamamê dünyayê tu kan bipeyivî ma ya mucizeyî daha doğrusu. Ma kê wê kê îra me berê hinka bigota dûr min kanî heyî milletê bigota viya derewa dike falan bê van aja gişa me pêş çavê xwe dî. İnternet dizanî çi halim? İnternet ola zanim çi internet edî her tiştê derdikeve. İnternet jî gede genç çi dikin nizam qulanmış bikin fakat internet derketî tamamê olayatî pêş çavê me. Kes nikan itiraz jî bike. Eyvallah. Yani tişkî pir mucizana we nediyî fakat me vanê me dîni em em ecêmayî dibînin daha doğrusu ya tiştê wana me gil pêş çavê xwe dîne. Bine tu deh saeta bi bi peya her em diçûn heta Diyarbekir em belkî li sed heb karwan rast hatin ê pêşiya me hatin. Gijî bi heywana. Yarê ana û berê yanî pir pir ferqliyî. Min got ya yekî ki pêş çavê xwe nedîbe hinka ji me re bigota me rê gota viya law viya çiqa derewa dike. Eyvallah. Eyvallah yani. We di havînê de rojî digirt berê çi? Wallahî havînî dî her kesî nikanî bigirta. Fakat yekî bigirta jî ê tayî meret çû palî dikir heta êvarî tene diçinî bi desta. Yarekî ji xwe re tek tûka nav re wê bikana heta serê sibênkî îş bikira batana mal veketana abûya wî yanî di gund kî de ba nakim çar pênc heba kanî havînî de Yani ji ber zahmetiyê ha. Ha nikarin bigirtana. E ana mesela ana wektu zozana digri tê ber qilîma heta ber tew mere nizan. E pir farklı. Yani işi ya Xwedê Teala me afû mexfiret bike. Wala Xwedê Teala vî tiştê nimetê dayî me gerek em şükür bikin daha doğrusu. Belê belê. Zemanê berê de însan merd bû, xwedî soz bû. Were bû. Însanê berê xwedî soz bûn. Yani însankî tu wî we ji hevdi re bigota merheba yani ciddî bû. Te karî bû her hawî bawer biba. Ya ana ne were. Yani berê însankî te wî mersele ji hev hez bikira û hûn li cem hev bana te karî bû her tiştê xwe bisparta. Yani mere pê emîn bû. Ya ana wî hawa jî tabî însan hey dîsa jî were hene misilman hene wele eynî sîne. Ot ekseriyetê wan jî bêbext bûn mere tişkî ji wan çî nake. Dê û bavê te tên bîra te xwe? Wellahî bavê min Ez du sê mehî bûm min çûye eskeriyê nehatî. Feqet diya min em tev dihatin vê dira jî diya min di seksanê de çû rehmetê emrê wê 63 sal bû. Yani diya xwe diya me ez xwedî kirim daha doğrusu. Ez û ez bi tenê bûm. Ya demek diya me ew zewicî bû çû eskerî eskerî rehmet kiribû. Êwa xeber ki jê nestin. Ê bi Xwedê Min tu xeber me jê nestendibû. Daniya digotin berê digo kağata falan kes û reş hatî. Yani reş hatî eskerî rehmet kir. Got bê hatî û yani kesî nizanim xwe tu jê fam nekir. jî. Tabii tabii de berê te dî digo mektûb wek ana me bi telefona mektûb berê me mektûb dişand me mektûba bû mesela. Wala me xwe fam nekir. Yani bavê min laskeriyê rehmet kiribû. Û ka yapçeya wî rehmet kiribû ez nizanim. Te çend sal eskerî kir? Ê me ji wextê me de du sal bûn. Ya bawa dedî beşa me wan bi çar sala dikirin. Tu tu yana way me wan hatî sal kir hatî sal. Berê xwendin mekteb pir zêde tune bû. Ê wele hîn îlk li ceme mekteb çêbû di eliyê de. Ez jî wê gavê 70 salî bû. İlk mekteb heta wê gavê kesî bi tirkî jî nizanîbû. Qereqol li ceme de bû di gund de êk çar sal eskerî kiribû du sê heba tenê bi tirkî zanîbû. Ew jî ne tamamîle. Ya piştî li ceme mekteb çêbû Di eliyê elî bêşê de zaten mektebê derketin artık Tirkî û her tiştê me tamam bû. Belê. Ha. Yani me çika Tirkî nekşand zahmeta wê em gede bûn em çûn mektebê em elimî Tirkî û yaziyê û mektuba û falan yani wê gavê demek gundkî merkezî bû qereqol tê de bû dibêre sağlık ocağı tê de çêbû yani gundê me goyak merkeza gunda bû ha. Belê. Ha. Qereqol berê de cem hebû. Tiştêk tê bîra min wana baş nayê bîra min. Tiştê tê bîra min sene 50 bû. 1950 bû. Min dî hinek karwan derbas bûn ez ji ber rê bûm. Digo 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 axir baş bûm digo wayî azan bi erebî tê xwendin. Demek berî wê bi tirkî bû ya baş nayê bîra min. Ha. Yani vêya tê bîra min min dî ji hev digotin digo way azan bi tirkî tê xwendin. Demek di eliyê de bû sene. Wê gavê tê bîran fakat berî wê baş nayê bîran min. Kitabê dînî te dî yasax dikirin. Erê. Erê erê kitabê dînî yasax dikirin. Millet di di axura de di çîka de dixwend tabî eşkere nedixwendin. Yani vêya pêşiya me çêbû min xwe pir xwe negihandê digotin yani daha doğru. Wele te dî me got ya cem me qereqol tê hebû û di wir de gotin ku wele dibê înqilab çêbûyî. Got dibê endamên di resxeniqandine. Da artıq pêşiya wele min nezanî. Me got ya baş me nizanîbû fakat vêya tê bîra me. Yani me işê me, me mesele nizanîbû ka wê anayî falan. Milletê pir nizanîbû. Tabii tabii xeber nedat ma me got ya. Tu çel kîlometre em dûrî gundê me dûrî bajêr bû. Mesela digo digo way rojî digo ala Diyarbekir em diçû serê diyara digo way top berdan yanî wan me xurbe bû fitara xwe vekin. Yani tiştî pir ecayîb bû. Ji ber wir me nizanîbû. Tişt mişta yanî tu ya hinkayê bixwe hinek digo wala filan kes ji bajêr hatiyê. Ana me her hewadî 40 bajê reyî. A ew bû. Herê. Extiyarî zor e xanê. Walla mühim bas çika extiyarê nedî. Fakat zor e çawa. Ana idin dest pê kiriye nigê mere dêjû, serê mere dêjû, hûn zan tansiyon rabû, hûn zan şeker heyû. E, tabi mere extiyar be veya giştin mere mevcut dibe daha doğrusu. İhtiyarî tabi ma gencîtî û ixtiyarî Min got ya ana îşê berê min kirî min pir îş kiriye. Ez ana ecê me dibim çer vî îşa dikir. He. Mersa tu medra ez çûm zozana min şîr dikirî manderê falan. Li Varto, Leyla, Mûşê wan. Ê welad ana çav min nabir ez bi makîne. Yani gerçi em dîs makîne diçûn. Yani ixtiyarî tabii pir zor a. Mere dibê vî îşa mere çawa berê dikir. Yani mere xwe der dixe mere wa etkilemiş bûyê. Em ana baş me fam kirî vanê ixtiyar. Mere ji riya Xwedê de bixebiti. Wala elhamdulillah bala xwe didin hin genç yani eindî wek kawê xwestina me di riya Xwedê de ne û heqîqî di riya Xwedê de ne. Wala hinek jî mere lê dinere yani göz göre göre way riya şaş de ne û dewam dikin û heta heta ez karim bibêjim însanê yaşliyê wek me bîle em dinerin way di riya ku were dinê û em ecêmayî dimînin. Hala ê genç, millet bê genci. Fakat insanê yaşlî û wele me bi her tiştî jî zanin û tedî wê riya xwe dewam kirin. Ê wer jî hene. Wele Müslüman jî hene elhamdülillah. Wele hin ruhê xwe didin bo İslamê. He. Yani mere hinka di nerit kêfa mere pirtê û mere hinkar di yazığa mere li wan tê. Em li gund demek pênc heb zarê me li gund çêbûn. Sê heb jî li vê dira Çinarê çêbûn. Xwedê dixistin dergûşa û onidam çer dikin û yanî lê pirs ew jê gavê zor bû ha. Û elhamdulillah wala zar û baş bûn me şand mekteba jî me wa jî kirin. Yanî wê gavê pir piştî me gotiya em zewicîn û vir de dinya yanî tim ber bi xweşiyê çû ber bi xweşiyê çû heta bi an. Nana pir li zarê xwe neheyrîn yanî ew. Ji bo ku İslamiyetê Müslümaniyê Çok şükür. Erê çok şükür wele yanî em bibêjin me wa kir wa kir gedê me ji ewil de bi İslametiyê vebûn û elhamdulillah em jêr nedibûn engel. Yani hinek hen dibin engel daha doğrusu. Fakat hamd Xwedê em nedibin engel kêfa me dihat û elhamdulillah gedê me jî wele bi İslametî re bûn. Yani ez ana kanim ji te bêjim İslametiya gedê me ana ez xweziya xwe van tînim me nikarim xwe van berkirim. Û ewil de jî warle bala me ser dîndariyê bû elhamdulillah. Ha. Yani em di gund de jî war diçûn camiyê û çî dikir fakat İslametiya û ana berê jî ne weke wî min got ya. Êk dikin tamam tam tam dikin û ê nakin jî mere lê nerme wan ecêb mayî. Eyvallah. Ê we çi fehm kir ji 72 salî emrê? Ê wellahî 72 sal Bi min wek avê saeta em divê diran. Yani te min got ya zahmet da pir jî me dî û me xweşî jî dî. Yani insan gerek her daim di riya Xwedê de be. Tim bine min got ya heq 72 sal sê sal 74 sal emrê min derbas bû. Bi min wek ana val vida rûştin ban min wek tiştik nedî be. İca xweziyam dilê wî însanî ji xwe re di riya baş û qenc de çûbe. Xwedê Teala wî efû bike. Başka ev. Ji bo ku poşman nebe insan. Ji bo ku poşman nebe di riya Xweda de be yanî me got ya hinek wala Müslüman hene wer xweziya me re bi wan tê û hinek jî hene wala heyfa me re li wan tê daha doğrusu. Yani ana hinek dibên heqê dê baba wala elhamdulillah me bavê xwe nedî fakat diya me Son derece İslam bû û li mêja xwe ji ewil de dikir û te ez tenê bûm. Yanî baş bû ji ewil de. Mala me jî digotin mala melê yan ji ewil de elhamdulillah dîndariya me hebû daha doğrusu. Ji aîla me re digot mala melê. Wele di vê dema dawiyê de tabî ev olayana derketin. Ev mesela Hizbullah olayî û em jî tabî nav dawê de bûn. û Müslümanetiyê bêje. Erê erê bi ser Müslümantiyê wellahî yanî me araştirmîş kir riya qenc û baş bû û bi Xwedê pir yanî millet polîs yanî wer em taqîb dikirin. Bin taqîbata wan de bûn. Û elhamdülillah em Yanî ji halê xwe memnûn em girtin jî, em xistin hefsa jî û elhamdulillah em ne poşman in û wele pir jî li ser me sekinîn û pir jî îftira li me kirin heta ku tu bibêjî. Ji bo Müslümaniyê. Ji bo İslamiyê yanî yanî pir îftira kirin û niza ji derve vana pere tên. Û nizam çawa dibe. Yanî heta tu bê îftira li me kirin û hemd ji Xwedê re wele em ji rêya xwe cayî nebûn. û heta ki em înşallah bimirin jî em di vê riya xwe ve nagerin. Çunkî qurtuluş di vê riyê de ye elhamdulillah. Me divêya baweriya xwe anî, em zanin. Wala wadê 2000 de rokê min dî esker hatin. Na wala ez hatim malê geda got esker hatine. Ez ne li mal bûm. Min got esker gotî bira werin qereqolê. Neyse ez çûm qereqolê. Wala li wê qereqolê ji min re got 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 min îfada te bigirim falan. Min got îfada min çerkî îfada min bigirin. Wala wir de wê de got got Hizbullahî. Mama Hizbullah min tişkî xerab nekirî Hizbullah çî? Wala ez rabûm wê ez rabûm gözaltî kirim. Ez birim şevkê du sevat gözaltî de hiştim. Û ez rabûm tewqîf kirim. Sê meha jî ez di hepsê de mam û em hatin çika ewlî de rabû ez beradam. Yanî hoca gedê me jî zaten giş girtin. Ew jî xistin hepsê. Wala yanî Xwedê Teala ji bo xwe bigerîn înşallah. Yanî zahmetî li me kirin û elhamdulillah jî em ne poşman in. Tiştî bona ji bona Xwedê be. Wala me em tu tawîzî me neda û elhamdulillah li riya me rast e. Wala inşallah ser vê riye me. Poşmanî tune. Na elhamdülillah poşmanî tune û heta heta hinkî min got ya merowan nerim edibê yazığa mere lê tê heta bi yanî bi çavkî çîk li me re dinerin û wala hîn der û dorê me û cîranê me jî û yanî gijî bi me zanin tu ana ji wan re bibêjî jî zanin wala dibê wala vana tu tiştekî xerabî ji vana nehatine falan Fakat dibê vana çûne ser yanî ser yan nerast. Heyfa wan yanî vî awî meretê. Kuro ana tu em bay cîranê hevdune, em hevdure muamelê dikin, min tu der nemayî min muamele pêr nekiriye. Emîn bibe ji vir li zozanan li hêla cizîrê min her derê îş kiriye. Emîn bibe ez çûme kî dirê yanî me pir hev hez kirî. û diket çîkê dî jî digot ji xêra xwe hûn ne Hizbullah bûn. Wele mesele ew. Wele nesihetê gencê vî zemanî elhamdülillah bi Xwedê giş mere çêtir zan. Û ya em nesihet dikin ji riya Xwedê dernekevin û wele qurtuluş di riya Xwedê de yê. Û em giş wayî zanin min got ya emrê me vay bû 74 sal. Me çi ji xwe fam kirî? Ew wanî din yextiyar bûn, dêmek me çi kiribi ji bona Xwedê wê ya ji mer sermayeyî. Wayê din giş boş in. Yani em gêncê me tevsiya me li gênca ew ji riya heq dernekevin û di riya İslamê kevin û rê ji riya İslamê xweştir tune ye hem dunyayê hem di axiretê de. Di dunyayê jî ew însanê xweşikî bi îslamê bigire bi Xwedê li cem xelkê qîmetlî ye, li cem milet. Çunkî doğruluğa wî heyî kesî naxapîne û zaten li cem Xwedê jî mukafata li cem Xwedê jî ancak Xwedê zan.